Neşteciyên bajarê Kobanî gilî û gazincan ji bilindbûna nirxê pêdeviyên jiyanê dikin. Namaze pêdeviyên rojane her wiha pêwîstiyên zarokan û derman. Welatî dibêjin ku ew pêdeviyana bi bilindbûna nirxê dolar buha bûn. Li piştî ku nirxê dolar kêmanî 1000 lêreyê Sûrî nizm bû, nirxê pêdeviyan bilind man. Milet pirsgirêkeke herî mezin ji buhabûnê dolêr dibîne. Yanî ku dolar buha dibe her tişt vê re buha dibe ku dolar jî dadikeve tiştekî dakeve tune. Ti pirsgî dibê me bi dolarî buha kirî em nikarin erzan bidin. Taybet derman. Were saet nîveke min bajargî de ev sebî xwe yek dermanî dextê ji dê xwe re min nedê. Hê ne ku tune ji ber ku dolar buha bê derman buha kirine îhtîkar kirine enwaane hene qutin. Qutê dermên hane ku berê me bi 4 siko stand me bi wastan çû qutiyek stand em 10,000 ku hat. Em bên wekî dî mewad xîzayê pir însanê feqîr e yomê bi 4000 5000 ku hat dişxwalê. Yani hîn ne em bên rib dolareke. Rib dolarek ne şûşê zeytê bê 11 12,000 ku hate. Kîlo şeker bê 2500 ku hate. Feqîr û fuqara nikon bikirin. Tu zanî halî însanê niha xizan yanî wedê xwe pir teban e. Nikon bikirin. Tu bi xwe zanî yanî dinya şitoniye, dinya levketê, dinya nexweş bî bîna berê. Cew berê xweş bû, es'are rind bûn. Ê niha tiştek nemaye. Dolar buha dibe, xirat tew buha dibe, feqîr fuqara nikon bikirin. Xalo dolar buha dibe em nikon tiştekî bikirin. Û dolar dadikeve ji xiratê me wê me ew ê disekinê. Çira ew danakeve? Wallahi em nikon tiştekî bikirin, em gî rezîl bûne. Ne damek derge, ne karekê, ne îşekê, ne şixulekê. Şeb gî rezîl bûye. Ji ber bilindbûna nirxê dolar, piraniya bazirganên bajarê Kobanî dukanên xwe girtin û yên mayî jî li gor bilindbûna dolar heyberên xwe buha kirin. Piştî nizimbûna dolar ew vegeriyan li ser karê xwe. Lê ew rastî tawanbarkirinê ji alî welatiyan ve tên ku buha difiroşin. Bazirgan jî ji aliyê xwe ve vê yekê şîrove dikin û dibêjin ku wan jî bi nirxekî bilind heyberê xwe ji jêderê wê kirîne û ew neçar in ku buha jî bifiroşin. Em dişixulin, dişixulin, dişixulin heta nîvro em dibîn teqrîben kemiyakê 5 dolar e, 3 dolar, 4 dolar ku em kerin bikirine ku em diginekî dibê 3000. Yani em leheq nakin îdî bikirin wî dolarî xwe. Em leheq nakin wî dolarî xwe vegerîne şûnê. Ji ber vê yekê bîdaa em mecbûr 100 kotî sirf kê mecbûr vê wextê em pêş da lê dixin. Daket na me daxist. Me milet kê bila bit gazinca bike yani kê ele gazinc hebin û heqê milete gazinc hebin. Ji ber ku dibê tên dibê dolar doket. Ê dolar dokete çi? Dolar ji 1500 got robû 4000 niha bi 2500 got, 2600 got. Yani kê helbet biha bibe bîdaa 1000 kotî so hatê sere yani dike wî hesabî bike. Rewşa aboriya welatiyan roj bi roj dijwar dibe. Namaze ku dahatên wan bi lêreyên Sûrî ye û tevahî pêdeviyên jiyanê ji derman û xwarin ta benzîn û înternet bi dolara bilind dibe. Rıdwan Bêzar, Kurdistan 24, bajarê Kobanê.